Li gorepana kirîn û firotina terş û kewalî, di erefatên cejna qurbanê de xelk mijîlî qurbaniyan e. Ev sale jî li hember salên borî, rêja mer û malatî zûrtir bûye li parsal. Sereray xirabiya barê aborî lê kiryarên qurbaniyê her hene. Xelkê meydanê dibêjît ev sala bihayê qurbanî herzantir e li salên borî û kiryar jî zêdetir merûbiznan dikirin li qurbaniyên mezin. Ev e jî ji bo qeyrana darayî û xirabiya barê aboriyê welatiyan vedigerêtin. Poraniya alemê maaş bît kêm bî alem û gazindal hemû tiştî diketin. Îca em hez dikin hemû tiştek li deverên me û hemû cihên me piçek çêd bîtin mana baş bibîtin da alem bêminet bibîtin da bes şûl bes bû dewlemendî nemînîtin da feqîrî ji xwe heldeteve bes e feqîr tê çû. Xwedê ev sala gelek baş e qurbanî. Dî nisbet par ev sala gelek baştir e wala. Sehra wan îşe baş e wala. Alem gelek dikirîtin rastî. Alem gelek dikirîtin. Dî nisbet sehra wan îş berî çend sala fereqtir e wala. Ev sala kêmtir e por. Por girantir bû, ev sala erzantir e. Teqrîben me dest cutê heywanê sed hezarê lê vebî nisbeta por. Alemê pore qewî nîye. Ew dê hindek oy bi xwe done serek nisbeta qurbanî bi xwe kete qurbanî. Mamostayekî ayînî jî hatibû meydanê ji bo kirîna qurbanî û mercên ajelê qurbaniyê ji bo me diyar kirin li dîf rêbaza Îmamê Şafiî. ئەو حەیوان دەکرێتە قوربانی لە مەسەبەی ما گە حەیوانی سپی بی لازمە عەمری سالک تەمام ببیت گوچکی چێ لێ نات بیت کردنەوە چاوی کۆرە نەبیت سەقەت نەبیت بێ عەیب بیت ئەگە حەیوانی سپی عمری سالک تەمام بێ ئەگە بەزن بی دو سال تەمام بێ ئەگە جوانەگاش بی لازمە دو سال تەمام ببیت ئەگە حوشتر بی لازمە پێنج سالە تەمام ببیت نەخۆ بە قوربانی ناچیت. کڕیارێکی دیژی دیار دکەت کە ئەف ساڵە بهایە قوربانیان گرانترە لە ساڵێن بوری، ئەف یەکە ژی لە کڕینا خەلکی بۆ قوربانیان دیار دبیت کە زوربەی خەلکی قوربانیێن مەڕ و بزنان دکڕن و نکارن قوربانیێن گران بکڕن. خودێ مام ئەف ساڵە تکێ من گەلەک قوربانی تکێ من عالم پارە نییە پارەی کێمە ئەرێ وەڵا پۆر و پێرۆ چێتر بیر ئەف ساڵە وەرە پۆر و پێرۆ پۆرە کێمتر بێ سەف ساڵە قوربانی کەسێ نۆکڕیت خودێ بەرانە بتر هەمیات کڕن بەرانۆ بەلێ بەرانە بتر هەمیشت کڕن نەخۆ گولک چێترە خرۆێ مەسترە. Qelebalixîya zûra meydanê zûriya kiryaran nebû, belku firûşyar li hember kiryaran sêhember bûn. Hind li welatiyan jî bê hîvî li meydanê vedigeriyan û heza kirîna qurbaniyê digel xwe diînave û mûçeyê wî qurbaniyekê biçîk jî pê nedihat. Îsmaîl Seîd, Kenalê Badînan Sat. Gorapana kirîn û firotina qurbaniya li bajarê Akrê.